Dem baş, roj baş. Eka min cara dinê vîdeoka dinê çêkir û were şandû hinekî Tirkî Kurdî tev dikir û min got sawê vîdeoka rin bişînim. Ez nika yayla revanê me vira filetî navê kakava bert yanê Kurdî kela kewa eva yayla ew zozana ew e zozana Yêzîdiya ye. Ew çiyayê qarşî me ew çiyayê Elegazê ye. A çi bêjim. De vê derê eşîretê mezin hene, Redka hene, Celalî hene, vê derê Birûkî hene. Ez yê Îdirê me. Ez zemanekî Îdirê mezin bûme. Îdirliya min ez şeklê xwe ew nakim naşînim. Îdirliya min nas dikin. Navê min Şahîn e. Careke din were vîdeoke din şandû. Avendera Redka jî heyan xwî dikirin. Celaliya jî, Birûkiya jî çi bêjim. Nika vendera yayleke xweş e. Yanê Kurdî navê Kela Kea. File jî jê re din Kakava Bert. Nika hê Êzidî ew dikin heyan xwî dikin çi bêjim. Ew çiyayê qarşî me ew çiyayê Elegazê ye. Pişta me çiyayê Araratê Gilîdaxê tam pişta min e. Yalê jêrê yalê jêrê revan e. Ew ew nê çiyayê têne kifşê ew tam revan e bintara wê ye. Wan dera xweş e. Tişekî yayle yayle wan dera lezzet e. Mezinê berê wan dera rind nas dikin. Min got ez vîdeokî dîsa çêkim bişînim. Were silav dikim were roj baş.